Necrenama Seydayê Mela Xelîlê Siêrdî Meb'ethu Ededul Enbiya behsa jimara pêxemberan. 420,000 in nebî, Resûl 313 in ey ebî. Di Quranê 20 in digel pêncê dî, Kutub sed temam in digel çarê dî. Ji wan her çi tiştê ku xaric dibî, ne pîs e elem belkî pê xweş dibî. Ne ehlên gunehkar û eybdar û jin, ji pêxemberê re welî qismê jin. Dibin ku welî bin kerematê wan, di dinyayê heq e me be di dê wan.